Anî Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam sehabîkî kîram hebû. Digotin kurê Ebdurrehman radiyallahu teala an sehabîkî celîl sehabîkî xort Dewamî li pey Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam nimêj dikir. Ev kurê Ebdurrehman radiyallahu teala an sehabiyê celîl rokê dihate camiyê camiya Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam. Di wê esnayê de bê bêhemd bêhemd nedixwest kurê Ebdurrehman sehabî nezerek nezerekî heram kir. Yanî li pîrekekî ecnebî nerî çava lê nerî û Ebdurrehman kurê Ebdurrehman radiyallahu teala an Medînê terk kir. Ji Medînê çû çola, çola ket. Resul-i Ekrem aleyhi salatu vesselam bir müddetekî Zaf pişman bû. Sadece ev sehabî kurê Ebdurrehman bê hemd, bê go bixwazê li pîrekekî ecnebî nezer kir. Medînê terk kir, bi çola ket, nema hate huzûra Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam. Giriya, şev û ro îstixfar kir. Muddetekî çû, di wê esnayê de Cebraîl aleyhisselam hate ba pêxember aleyhisselatu vesselam. Goya Muhammed ew sehabiyê te kurê Ebdurrehman Nezarekî heram kir, ji tirsa Xwedê Teala Medînê terk kir, bi çola ketiye zarzarê dike. Rabû Pêxember aleyhissalatu vesselam Hazretî Umer û Selmanê Farisî radiyallahu teala anhuma got hûn ê herin kurê Ebdurrehman ji min re bînin. Hazretî Umer Selmanê Farisî radiyallahu teala anhuma çûne li çola Medînê li wî xortî digerin. Ew xortê got tobedar sadece di emrê xwe de Nezerek heram bê hemd kiriye. Medînê terikandiye. Nema tê huzûra Pêxember aleyhissalatu vesselam. Heta Hezretî Umer û Selmanê Farisî li çolê lê geriyan. Çûn şivanê Medînê got, Ez cihê wî nas dikim. Rabû çûne ew sehabiyê celîl, ew sehabiyê paqij ku sadece di emrê xwe de nezerek heram kiriye ji tirsa Xwedê Teala û ji fedya Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam bi çola Medînê ketiye, bi şev û ro digirî û taet û îstixfarê dike. Hezretî Umer radiyallahu teala anh dibê ez çûm go di halekî xerab de ye. Min go em qasidê Resûlê Ekrem in aleyhi salatu vesselam pêxember dixwaze gotibê huzûra wî. Kurê Ebdurrehman radiyallahu teala anh Gota Hezretî Umer radiyallahu teala an got eceba pêxember gunhê min zanê. Got wela ez wê nizanim lê belê Resûlê Ekrem got aleyhisselatu vesselam wî bibînin ji mir bînin. Kurê Ebdurrehman radiyallahu teala an gota Hazreti Ömer radiyallahu teala an Got ez dixwazim şertekî me heye. Wextê ku Bilal azanê bidê we ya jî Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam li mêşkê ez bêm camiyê. Çi got riwê min çê nake got ez Resûlê Ekrem bibînim aleyhissalatu vesselam. Sehabiyê kîram aleyhi ridwan rabû Hazretî Omer şertê wî qebûl kir radiyallahu teala an. Hazretî Omer jê re got bera bê. Rabû sehabî da pey wana hatin. Di wê esnayê de Resûlê Ekrem li mêş dikir. Aleyhi salatu vesselam. Piştî ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem silav da gazî sehabî kir. Got çi te ji min dûr kir? Çima tu dûrî min bûye? Çima te Medînê terk kir? Got ya Resûlê Xwedê min xeta kir, min guneh kir. Ez rûyê min çê nakê hem ji tirsa Xwedê Teala û hem ku ez bême huzûra te. Gunehê Abdurrahman çi bû? Sadece bêhemd nazarek li pîrekek ecnebî kiribû ya pîreka xerîb. Resul Ekrem aleyhi salatu ve selam jê re got goma miştere negot Rabbul Alemin tobê qebûl dike û guneha efû dike. Got belê ya Resulê Xwedê tev ji mir got ama ez dikim nakim ew bêedebiya gol qarşî Xwedê Teala min kir. Ew bi xeta ku min qarşî te kir ya Resûlê Xwedê. Ez dikim nakim ji bîra min naçê. Rabûye Resûlê Ekrem sehabe şanda malê. Piştî ku sehabe çû malê nixweş ket. Ji tirsa Xwedê Teala re û heya ji Pêxember aleyhisselatu vesselam. Xeber hate ji Resûlê Ekrem re aleyhisselatu vesselam got ya Resûlallah kurê Ebdurrehman di halekî xerab de ye. Yani nez'a sekerata mirinê de ye. Rabû Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam û sehabeyê kîram çûne ziyaretiya wî. Kurê Abdurrahman hê xort e. Yani nezewiciye. Ama wilo ehlê teqwayê duê mekteba Resûlê Ekrem de mezin bûye. Ji tirsa Xwedê Teala û ji edeba Resûlê Ekrem aleyhisselam nixweş ketiye. Resûlê Ekrem dibê çûma balê min serê wî ser çoga xwe danî. Dibê min dî serê xwe rakir. Ama sekeratê dikê. Min gote jê re qey di serê xwe radike ser çoga min. Got ya Resulallah aleyhissalatu vesselam serê min ne layiqê çoga te ye. Çi got min bêemriya Xwedê Teala kir. Xwedê di Qur'anê dibêje çavê xwe ji nezara heram bigirin. Û nezarekî heram min kir. Serê min ne layiqê ser çoga te ya Resulallah. Dibê serê xwe ser çoga pêxember hilanî aleyhi salatu ve selam û rehmet kir. İslam, mumin, Müslüman, sahabiyê kiram aleyhi ridwan. Piştî ku rehmet kir, Ji wê tirsa gunehê ku kiribû, ji wê nezara heram ku kiribû, ji. Tirsa Xwedê Teala emrê xwe rihê xwe spart. Rabû Resûlê Ekrem aleyhi selam gote sahabiya gowî bişon û kefen bikin ez ê ser li mêş kim. Sahabiyê kîram aleyhi ridwan ava wî germ kirin Şûştin û kefen kirin ser rabûr bendî Resûlê Ekrem in, got Resûlê Ekrem bê li ser limêjkê. Sehabî bê wextê got pêxember derket aleyhi salatu vesselam Resûlê Ekrem bi serê tiliyê lingat meşiya. Serê tiriyê lingê xwe hêdî hêdî. Sahabiya sual kir. Ya Resul Allah qey tu lo dimeşê hêdî hêdî serê tiliya. Got Rabbil Alemin Azze ve Cel bi milyona melayket şandine istiqbala kurê Abdurrahman wê bikin. Ji hingî ku ser wê erdê tije melek bûne, hatine qarşilama wî, ez tirsim ku ez pê baskê meleyketa bikim. Yanî wextê ku miroj Xwedê Teala heya bikî û miroj Xwedê Teala bitirsî û tirsa Xwedê Teala xewfa Xwedê Teala dikê mirov dihebî. Û miroj Resûlê Ekrem heya bikî. Wî sehabiyê kîram aleyhi ridwan zîna nekiribû, malê heram nexwaribû, qetil nekiribû, tihûb neqedimandibû, seb nekiribû, fitne nekiribû, sadece bêhemd Nezerek heram kiribû. Ji bo wê nezera heram Medînê terikand. Sohbeta pêxember terikand. Heta di wî derdî di rehmet kir. Wextê ku rehmet dikê Rabbil Alemîn Azze ve Cel bi milyona melaiketa çîne pêşiya wî bo wî qarşilama wî bikin.